Çalakvanan ji taga Yermuk li Şamê ragihandin ku şerekî dijwar di navbera çekdarên Cebhet el-Nusra û çeteyên rêxistina Daişê de rû da û di encamê de li gorî agahiyan şeş çeteyên Daişê hatin kuştin û hejmarek jî birîndar ketin. Ji aliyê xwe de hêzên Ejna Dilşam yên bi ser artêşa azad ve ji du aliyan ve êrişî xalên Daişê li heman taxê kirin û di encamê de hejmareke çete dîlgirtin. Her wiha destdanîne ser hin erebeyên wan yên leşgerî. Li gundewarê Helebê jêderên nêzî rejîmê ragihandin gomûşekeke palestî go ji bingeha artêşa Rûsî hate avêtin bi ser bargeheke hêzên rejîmê li başûrî gundewarê Helebê de ket û di encamê de li gorî agahiyan bi dehan kuştî û birîndar ji hêzên rejîmê ketin. Di heman demê de hate ragihandin go çeteyên rêxistina Daişê hejmareke xalên nû li bakurî gundewarê Helebê kontrol kirin. Piştî gohêzên artêşa azad neçarman go ji heman xala vekişin, piştî go rastî êrişên firokeyên Rûsî ve hatin. Her wiha artêşa azad bi topên hawnan xalên çeteyên Daişê topbaran kirin û di encamê de hejmareke çete hatin kuştin. Li gundewarê Hemsê toreyên nêzî rêxistina Daişê ragihandin got di encama pevçûnên di navbera çeteyên Daişê û hêzên rejîmê de li derdora bajarê Qeryeteyn 35 leşgerên rejîmê hatin kuştin û bi dehan jî birîndar ketin, ji bilî got hin tang û erebeyên rejîmê jî hatin rixandin. Her wiha firokeyên şerên Rûsî bi mûşekan xalû bargehên Daişê li nava bajêr û derdora wî topbaran kirin û di encamê de gelek ziyan gehandin çeteyên Daişê.